روز بروز بلاوبونا وایروسا کرونا لی جیهانê zêde dibe. Hejmara qurbaniyan jî di bilindbûnê de berdewam e. Li Herêma Kurdistanê jî tevî tedabîr û rênmayên ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatin standin, lê hejmara tûjbûyên vayrosa koronayê zêde dibîne. Di daxuyaniyekî de Wezareta Tenduristiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku di heyama 24 mijmêrên borî de 191 kesên ku ji ber nexweşiya koronayê hatine pêşkênînkirin û ji wan jî 7 kes tûşî koronayê bûne. Wezareta Tenduristiyê daye zanîn jî encamên testiyên wan 191 kesan û pêşkênîna wan têde 7 kes pozîtîv derketiye û yên din jî hemû negatîv bûne û kesên ku testa wan pozîtîv derketiye ev ne. Mêrekî temen 29 salî li Hewlêrê, mêrekî temen 37 salî li nahiya Sengeseriya Ranyayê, mêrekî 45 salî li nahiya Derbendî Xan, jineka 38 salî li Slêmaniyê, mêrekî 28 salî û mêrekî 62 salî û mêrekî 48 salî jî li bajarê Slêmaniyê. û ji wan 7 kesên ku tûşî korona bûne, 6 ji wan ji Slêmaniyê ne, yek jî ji Hewlêrê ye. Li gorî agahiyên Wezareta Tenduristî 4 kes ji wan ku bi nexweşiya koronayê ketine ji Îran û Ewropayê vegeriya bûn. Li gorî dawîn amarên Wezareta Tenduristiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hejmara kesên ku li Herêma Kurdistanê bi nexweşiya koronayê ketine gehiştiye 54 kesî, ku yek ji wan jiyana xwe ji dest daye û 13 din jî baş bûne û ji nexweşiyê rêzgar bûne û vegeriyane malên xwe û yên din jî dibin çavdêriyê de ne. Hikûmeta Kurdistanê hejmarek rênma û tedabîrên bilez derbarê rêgirî li belavbûna vayrosa korona standiye û ji wan jî ev ê dema bêhtir ji heftiyekê qedexekirina çûn û hatinê ragihandiye.